Çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD êrişî ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ya gundê Sîhayê gundewarê bajarokê Tirbesipiyê Rojavayê Kurdistanê kirin û ew ofîs girtin. Ji derekî ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji arkêra ragihand. Godoh çekdarên PYD êrişî ofîsa Pedekesê ya gundê Sîhayê kirin û ew ofîs girtin û kel û pelên di nava wê ofîsê de jî desteser kirin. Çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîkê ku navê esayîşê li xwe dikin, di şeva dehê vê mehê de êrişî ofîsa gundê Sîhaya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kirin û deriyê wê girtin û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî jî ew yek şermezar kir. Çavkaniyekê ji Encûmena gundê Sîhayê girêdayî bajarokê Tirbesipiyê Rojavayê Kurdistanê ji arkêra ragihandibû. Koşeva dehê mehê demjimêr heft û nîvê êvarî. Dewriyeke çekdarên PYD got navê esayîşa Rojava li xwe dikin. Êrişî ofîsa gundê Sîhaya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kirin û endamê wê yê bi navê Memû Şêx Mûs ji bo cara sîyemîn girtin û dergehê ofîsê jî girtin û wêneyên Mele Mustefayê Berzanî û logeya encûmenê jî desteser kirin. Her li gorî çavkaniya arkê got piştî girtina dergehê ofîsê bi çend demjimêran çekdarên PYD ew endamê encûmenê serbest berdan û hîn logoya encûmenê wêneyê Nemir Mela Mustefayê Berzanî li cem esayîşa PYD ne. Ji aliyekî din ve Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ev karê çekdarên PYD şermezar kir û got ev yek nikare karê encûmenê rawestîne. Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekê de girtina ofîsa xwe li gundê Sîha ji aliyê PYD ve bi karekî neberpirs wasif kir û PYD bi rawestandina karê siyasî li Kurdistana Sûriyê tometbar kir û got ev kar dûrî mafê mirovane ye û li dijî prensîbên azadiyê û dîmokrasiyê ne. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî her wiha di daxuyaniya xwe de bang li PYD kir. Got dev ji siyaseta xwe ya dûrî ji axlaqê kurdayetiyê berde û hemû girtiyên siyasî di zindanên xwe de serbest berdin. Enekesê her wiha bang li raya giştî ya cîhanî û rêxistinên mafê mirovan kir. Got fişarê li ser PYD û çekdarên wê bike. Da got dev ji kiryarên xwe yên li dijî her kesekî dijî nerîna wan û tevgera siyasî berde. Ev cara sîyemîne got çekdarên PYD got navê esayîşa Rojava li xwe dikin. Dergehê ofîsa Encûmena Kurd li gundê Sîha digirin. Di heman rojê de ango roja dehê vê mehê çekdarên PYD bi du otomobîlên leşkerî êrişî ofîsa Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê ya gundê Xeznayê kirin û ew ofîs bi buhaneya wernegirtina moletê girtin û hemû kel û pel û belgeyên di nava wê ofîsê de jî desteser kirin.